Ji kê re xemiliyî? Bûyî kevokeke perbelek, dîsa qedera kê reş dikî? Xeftanê spî ji kê re difesilînî? Bi kê re dikenî ey xweza? Vê êvarê di xemla te de dicemidim. Dergûşa dilê min êdî nahece. Li hêleke min qedera reşgirêdayî, li çepê min valahiya dilê bêar. Vê êvarê li germahiya hilma temenê wenda digerim. Paşeroja min li ser sînga te derbas bû. Zivistana te ji min re bûk bû. Oreora çiyayên te enstrûmentalê govenda min bû. Dêmên min yên hinarî di paşila te de sor bûn ey xweza. Vê êvarê bi dengê zarokên gundê xwe digirîm. Zarokên ku di dergûşa te de dilê xwe bi berfemêran şad dikirin. Lê vê êvarê bi qedera reşgirêdayî dikenî. Û ez, û ez li xerîbiya xopan bi dengekî lerzok digirîm û navê te dibişkivînim ey xweza. Gelekî, gelekî, gelekî spas.